پسپۆرێکی ئەولەکاری سەدەمێن ئەرمانجکردنا ئیسرائیلێ ji hejmarek baregehên Îranê li Sûriyê eşkere kir tekez kir ku armanca wan êrîşan birîna riya veguhestina çekan navbera Îran, Iraq û Lubnanê ye. Îran gelekî giringiyê dide devera bo Kemala Sûrî ji ber cihê wê stratêjî û girêdana wê ji Sûriye û Iraqê berev Lubnanê ve nîzîkbûna baregehên Amerîkî jê re. Hîşam El-Haşimî pisporê ewlekarî îro roja çarşemê ji malpera Basın News re eşkere kir. Amerîka û İsraîl bi tundî çavdiriya bo Kemal û hemî liv û tevgeran ji borî giriyê lê veguhestina çekan dikin. Îranê hevpeymanên xwe baregeha bi navê İmam Elî ji sala 2018 de li wê deverê ava kirine. Ew baregeh bawayekî plankirî û berfireh taybet bi armancên Îranê hatiye ava kirin. Da ku pêwendiyên bejayî yên Iraq û Sûriyê berdewam bike û bi asanî karê xwe bike. Her li gorî pisporê ewlekarî dida xuyanî ji nav sedemên guhpêdana Îranê bi devera bo Kemal hebûna hejmarek grûp û milîsên Iraqê serb Îranê ve ku ew milîs xwedî eqîdeyeke nîzî Îranê ye. Serbarî yên biyanî têde wek ketîbe û milîsên Heyderiyûn, El-Ebdal, Keteb Hizbullahul Iraq, serbarî hin milîsên din jê Libnan, Efganistan, Pakistan û Azerbaycanê. Roja sêşemê rewangeha Sûriyê mafê mirovan ragihand. Balafirina leşkerî nasnameya wan nenaskirî baregeh û hin xalên çekdarên Îranê milîsên bi ser wan ve lê gundewarê bajarê bo Kemal lê parêzgeha Dêrazorê armanc kirin bê ku navend tu zanyariyan li ser zirarên mirovî û madî bide xuyanî. Li gor heman jê derê di encama wê êrîş û bombebarankirinê de lê ser her yek ji navenda İmam Elî devera Kemera Kesk, devera pêşesaziyê û lê gundê El Abbas li nêzî bo Kemal û dergehê Sinûrî bi Iraqê re hin deverên din zirarên miroviyên mezin û giran dê çekdar û çekên Îranê de hatine encamdan. Liv û tevgera Îranê di nava xaka Sûriyê de dike. Hemî hewlên xwe dide ku cihê xwe di Sûriyê de bigire û armancên xwe di gihandina çekan bo Hizbullaha Lubnanê û milîsên wê lê deverê werin pêkanîn. Lariyekî din jî parastina rejimê jî dike. Da ku heyva xwe ya şîî ji Îranê ta Iraq, Sûriya, Lubnanê wekû plandaniye bidest bixe. Êrişên İsraîlî jî li ser armancên Îranê li Sûriyê wekû pispor û şrovekarên leşkerî dibêjin bi mebesta têkbirina plan û projeyên Îranê ye.